Mesela annesi Kara. Keçikler maşallah. Merhaba. Buyur sen de. Umi. شهبة شهبة Umi. شبكم كلكم انتم اليوم زعلانين ضغطكم نازل؟ أنا محاضرة عن طب الأعشاب العربية وأهمية طب الأعشاب العربية. طبعا هو المحاضرة كنا ناخذ بالكردي، طالما في عندنا رفقات مكونات عربي بنحكي عربي وكردي مع بعض مشان يستوعبوا عن سواقياتكم. Navê min Mecdûlîn Mihemed Zeyno ye. Endama Tenduristiya Kongra Star a Kantona Efrîn û Şehba li herêma Şehbayê. Tabî hev navend hat vekirin li herêma Şehba, navenda Şehmeran. Em kar û xebatê xwe li vê navendê dimeşînin. Em hev navend li ser çar beşa hat avakirin. Beşa fîzîkî û beşa sporê û beşa mesajê û beşa jin û beşa tiba eşaba xwezayî. Zatî hev heval gî kar û xebatê xwe di vê navendê de dikin, her yek ser beşekî dîskinê. Wek wek sîfetê min ez beşa qabîle me li ser qismê nîsaiyê û em hemû heval bi hev re di her beşî de dibin alîkar. Zatê ne demek ji mêj dayî hev navend hatiye avakirin lê hejmarên jinên derbasî vê navendê dibin her roj yanî hem ji milî bawerî de hem ji milî kar û xebatê me de û hem ji milî dandûn standinê me bi jina re zatî pir tê qebûlkirin û pir kêfxweşî jî ji vir derdikevin. Em beytir semînera jî jinan didin ji bo xwe xwe tedawî bikin bi eşabê tibî lê û ber ku vê dawîn paşiyê derman tu zanê biha bûye dûr me dûrpêçkiriye û derman jî êd kîmawî tesîrê xwe mekin didin ser bandorê însana. Ê me xwest vê navendê em bi taybet li kêlekê jinê biskinin û ji ber ku pirsgirêkê jin ji milî nexweşiya de pir in. Em cûr bi cûr vê re dibin alîkar û pir bi kêfxweşî û bi şahî ji me derdikevin û him jî dengê me zêdetir bela dikin nav civakê. Dibên ji milî taybet vê dawîn paşê de ser mesajê pir bîne, mualicê fîzyayê pir bîne. Lê jin û jinên me kar xebat mekin kirine ji milî انکباس فقرات vera çêbîne, انزلاق فقرات vera çêbîne, menaqîr vera çêbîne, dîsk vera çêbîne. Demê darin dixtura hew dixtor çi didin pîşawan emelî didin pîşawa. Lê em tên riya doğru pîşawan dikin. Em dibên bi riya mesajê, bi riya mualace hûn ê baştir bin. Bi rastî jî pir hene baştir bîne û hîn demên pê jî em ê hîn zêdetir jî em dixwazin bi jinê re bi alîkar bin. Zat li vê navendê em wek jin em bi kêfî û şahî jina jem xwe derdixin demê yek were me yanî hew zimanê me û uslûbê me vê re em pir baş dimeşînin ji ber ku jin berê milî psikolojî de rehet e. Em dixwazin bêtir li kêlek psikolojiya biskirin. Zatî em dizanin jî yanî zêdetirî nexweşiyê ji milî psikolojî de tê û di herêma Şehba de dizane yanî jinên me gî psikolojî nexweş in ne yanî ewan lê beytir gerek tijmilî psikolojî de ver bi alîkar be yanî wê bi şakirin bide dibe însankî bi şakirin bide hemû derdê xwe ji bîr bike. Yanî em beytir ser vê tişna jî diskinin û mualecê fîzayî jî em ser diskinin û piranî derbas cem me bînin nikanî bimeşîna hewrûniştî bîn lê naka yek gava çê dikin yanî ji bo me jî serbilindî ke yanî em demî dibî însanek dibînin wisa dibe pêşketin çê dibe yanî hem kêfxweşî tê ji me re hem tê ji milet re. Navê min Emîre Fewzî Sîda ye. Ez di navenda Şahmaran de kar dikim, beşê sporê. Bi derê me beşê sporê vekirî û tiba xwezayî û mualecê fîzya û qismê îko heye. Bi derê bi beşê sporê de em bi kesiya hamîle re dikevin mihê nihê, em vê re xwar dikin. Temerîn xasa bi êgin de heye. Wekî tabê, meşedet û ceme hene. Manê دوغي كانت مهين خو ولادة طبيعية ببن بلا جئر ولادة قيصرية ببن وبداري جامع جي كاسي قلاو هيا اي وزن زائد بداري اي وزن زائد جامع دشينين القسمي او طب خوزاي جبو درمين ببن درموني خوزاي ببن وج كلاكي جي ام تمارين رياضة جي رشي دكن معناه جبو وزني جنده كام ببن. Navê min Delîvan Mistefayê. Em lingî xwe temen lingî me ew bîye damar hişk bîne mile vebin. Ev bî me wek nîve teme ver mehelê lingî min çê bibe. Ez te riyada dikim. Te ciyê te ew dikim mehelê çê bibe. Nexweşî heta bi min re ye ew tê min de te ciyê te ew dikim mehelê ew bibe çê bibe.